باش شاگردên hêja çawan ez û hemû baş bin. Ez mamoste Dîlan im, mamosta zaniyarî me ya rafê çaran. Îro wana me jî ser horbîn e. Horbîn peyveke nû ser we derbas dibe. Ev hem hevre nas dikin horbîn çi ye? Ji bo çi tê kar anîn? Pênasa wê heye, cûreyê wê hene. Horbîn navê xwe xuya çitkî hûr e em dibînin. Niha em hevre hemû horbînê bibînin em nas dikin çawa ye dişeya wê çawa ye jî. Hem hevre me horbînê bibînin. Wekû nevê pîşiya xwe dibînin ev horbîn e. Horbîn çi ye? Bijin gelek zanyaran ev horbîn bi kar anîn. Yek ji wan jî Antoni van Leeuwenhoek bû. Navî çi bû? Antoni van Leeuwenhoek. Vî zanyarî reş dilopek av xiste binê horbînê de. Di malê dinêrî dît ev dilopa avê gelek zindî tê de hene. Divê dilopa avê de gelek zindî hene. Niha me piştî xilas kir em ê nas bikin pênasa vê horbînê çi ye? Pênasa horbîn jî amûreka ji bo dîtina zindiyên piçûk tê bi kar anîn. Çê? Amûreka ji bo dîtina zindiyên piçûk yên ku bi çavan nayên dîtin tê bi kar anîn. Ev pênasa horbîn e. Horbîn jûreyê wên jî hene. Çend jûreyê horbînê hene? Di jûreyê horbînê hene. Yek, horbîna şewqê, do, horbîna elektronîk. Em ê niha çi jûreya yekê şîrove bikin. Horbîna şewqê. Horbîna şewqê jî di beşê wê hene. Ya yekê beşa mîkanîkî û beşa venirînê. Beşa mîkanîkî û beşa venirînê. Beşa yekê ya mîkanîkî ew jî pênc beşê wê hene. Niha ser horbîn ez ji we re her pênc beşa diyar bikim. Yek, binlik, destik, lûle, tablo, badokên kontûrkirinê yên piçûk û mezin. Ev her pênc beşên mîkanîkî bûn. Niha beşa duyem beşa venirînê ye. Beşa venirînê jî çar beşê wê hene. Niha ser horbînê em ê destnîşan bikin wan. Çar, yek, mercik dibîn pîşiya xwe ve ev her sêka wan dibîn rêdfitilî ev navê wan mercik in. Ya doyê jî mercika venirînê ya em tê re dibînin. Ha ev na mercika venirînê ye. Ya doyê jî ya sêya tîrker e. Vekî hûn cem û xuya jî nabike ez hîn hana şî wekim. Eva binî tîrker e. Tîrker. Ya çara ya talî jî neynik e. Ev e dawî. Ev neynik. Ev her çar beşê yên venirînê ne. Me got horbîn di beşê wê di cûreyê hene ya şewqê ya elektronîk. Beşa yekê ya şewqê jî me got di beşê hene. Mîkanîkî venirînê. Ya mîkanîkî jî pênc beş hebûn me şîrove kirin û ya venirînê jî çar beşê wê hebûn me ser horbînê ji we nîşan kirin. Tamam. Piştî re em çine cûreya doyê ya elektronîk. Beşa cûreya elektronîk ya horbînê. Niha cûreya me ya doyê jî horbîna elektronîk e. Horbîna elektronîk jî ez ên hana şî wekim di wêneyê de cema xuya dike. Vaye cem wa xuya dike eyn. Ev horbîna elektronîk. Horbîna elektronîk pênasa wê çi ye? Horbîna elektronîk gewdeyan hezar carî mezin dike. Mezin di hêza mezinkirina wê dikihêje 600,000 carî. Em dîse vegerên pênasa horbîna elektronîk. Horbîna elektronîk gewdeyan hezar carî mezin dike. Hêza mezinkirina wê dikihêje 600,000 carî yani gilkî mezin dike ya horbîna elektronîk. Horbîna elektronîk jî di beşê wê hene. Em ê niha ji we re her du beşê wên jî diyar bikim. Beşa yekê dêje horbîna elektronîk a lêgerîna rûyê şanê. Ev ya beşa yekê. Beşa doyê horbîna elektronîk ya lêgerîna lebatên hundir wê şanê de. Ev na her du beşên yê horbînê ye. Niha me ji we re şîrove kir wana me heta vir hat şîrove kirin.
Ez ê wer lêvegerekê jî çêkim dîsa. Me got horbîn kî zanyar lê dema reş de dîlopek av û xiste bin horbînê de kî bû ew zanyar? Anthony van Leeuwenhoek bû. Pênasa wê jî hebû, pênasa horbînê çi bû? Pênasa wê emûreke ji bo dîtina zindiyên piçûkên ku bi çavan nayên dîtin, em tên kar anên horbînê. Horbîn di jûrê hebûn. Jûrayekê horbîna şewqê, horbîna elektronîk. Horbîna şewqê cûreyayekê ew jî di beşê hebûn, ya mîkanîkî ya venerînê. Ya mîkanîkî pênc beşê hene, destik, binlik, lûle, tablo, badokên kontûrkirinê yên biçûk û mezin. Ya venerînê, beşa venerînê çar beşê hene, mercik, mercika venerînê, tîrker û neynik. Ev na heta vir ya şewqê bûn. Ha horbîna elektronîk. Horbîna elektronîk me got pênasa wê gewdeyan hezar carî mezin dike, hêza mezinkirina wê dikihêje 600,000 carî. Ew jî di beşê hene. Horbîna elektronîk. Horbîna elektronîk a lêgerîna rûêşanê ya duwa jî horbîna elektronîk a lêgerîna lebatên hundirûêşanê. Duwana me heta niha me dawî kir. Niha min çin pirsê nerxandinê. Pirsê nerxandinê ya a hevokên rast bi ya rast û yên şaş jî bi şaş nîşan bike. Pirsayekê tablo yek ji beşên horbînê yên mîkanîkiya. Rasta. Ya duwa lûle yek ji beşên horbînê yên mîkanîkiya. Rast ew jî. Ya sêya mercik yek ji beşên horbînê yên venerîniya. Ew jî rast e. Ya çara birêya horbînê em nikarin zindiyên piçûk bibîn. Şaş e, em karin bibînin. Ya duwa b valahiyên li jêr dagirin. Yek pirsayekê di jûreyên horbînê hene. Di jûreyên horbînê hene. Horbîna şewqê, horbîna elektronîk. Ya duwa jî du beşên horbîna şewqê hene. Du beşên horbîna şewqê hene. Me got horbîna beşa mîkanîkî û beşa venerînê. û me wana xwe bi dawî kir. Min dimên xêr û xweşiyê de.